شخوا وارد دەستپێشخەریە بتایبەت ji bo Efrînê bêtirî sê çar cara ez bi destpêşxeriyê bi vî awayî taybet ji bo xelkê Efrînê rabûme ji ber ku çima xelkê Efrîn taybetmendiyek wan li cem heye. Vê carê jî me dît ku erkek li ser milê me yanî gava ku tu bibîn kerwanekî ji xelkê te Kurdê te bi zimanê te de axive û lo ji warê xwe û ciyê xwe derkevin. Bêguman wê demê hestê her kesî gerek yanî çawa ez bêjim dibe hestê te ji ter dibêje dibe erkê te yî ku tu alîkariyê û destekê bidive ya. Ji xwe fikra destpêşxeriyê min baderê çawa hat destpêkê wek xelkê bajarê Amûdê kesê ku xaniyê zêde li cem lê hebe xaniyê xwe ji bo van kesê ku ji ciyê xwe ji warê xwe bin darê zorê derketine em xaniyê xwe ji wan rivekin. Ji xwe grûpek hebû xwedanê wê grûpê roj Amûdê ye me bela kir li ser in û em hazirin em destpêşxeriyekî bi vî awayî rabin ji kesê destpêkê bûn em û me dest bi vê destpêşxeriya hanê kir me xelk pêşwazî kirin ez bawer nakim li bajarê Amûdê kesekî malbatên me yê Efrînî li Konanê mabin ya li şareyê raketibin ez dibêjim tiştê ser xwe me kir me hewl da ku em wan gişî bicî bikin. Piştî wê me dît inû bicîkirin tenê ne çareserî ji ber ku ev malbatê ku hatine belkî bi roja bê xwarin mane. Cudayî wê serma ku xwarinê teada got dîtine li ser riyê. Me dît ku erkê me yî got em vê destpêşxeriya xwe berdewam bikin û hîn berfirehtir bikin. Bêguman çawa ez bêjim her kes dît erkî wî got alîkariya van mêvana bike. Ji xwe ême ez ji destpêkê dibêjim û çi hevpeyvînê ku ez derketime hin li ser televîzyona be li ser radyohata be hevpeyvîn bi çi be ez dibêjim xelkê Efrînê nekoç berin. Mêvanin ji ber ku ji welatekî neçûn û di nava xelkê xwe de ne. Di nava xelkê xwe de ne û mala wan û cî wan e. Me hewl da ku em alîkariyê yanî berdewam bikin û firehtir bikin ne li ser asta peydakirina xaniya tenê.